Dem baş bîner û temaşevanên hêja xeleka me îro ji programa Dîbeyta Arkê li ser civaka sivîl li Rojavayê Kurdistanê ye. Gelo rola rêxistinên civaka sivîl li Rojavayê Kurdistanê çi ye û karîne çi rolê bilîzin? Gelo rêxistinên civaka sivîl karê xwe bi azad dikin yan bandora aliyên siyasî li ser wan heye? Gelo rast e gelek rêxistinên civaka sivîl xwe kirine grûp û nikare mîna aliyên siyasî li hev bikin? Ta çi radeyê jî cihê civaka sivîl li Rojavayê Kurdistanê heye? Ev pirs û geleke pirsên dî em ê di vê xelekê de temaşevanên hêja li gel her yek ji mamoste Mistefa Hac Farûq Hac Mistefa rêveberê cîbicîkar yê Rêxistina Berçav her wiha mamoste Lama Mihemed berpirsê Navenda Civaka Sivîl û Demokratiyê Şaxê Kurdistanê CCSD her wiha mamoste Mihemed Şerîf rêveberê Rêxistina Hêtma her wiha mamoste Silava Ehmed çalakvana sivîl û li bi riya Skypeê jî mamoste Şiyar Îsa ew jî çalakvanê sivîl wê beşdariyê di programa me dibike. Belê temaşevanên birêz berî ku ez bi xêrhatina mêvanê xwe bikim û dest bi guftûgoyê bikim li gel mêvanê xwe yên ku niha bi min re amade ne ez dixwazim amaje bi wê yekê jî bikim hûn jî hûn dikarin beşdariyê di programê de bikin di riya komêntan re li ser rûpela me Facebookê û eger pirsên we jî hebin hûn dikarin arastî mêvanê min bikin yên ku niha li stûdyo bi min re amade ne. Belê temaşevanên hêjan ha jî ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe yî birêz, mêvanê xwe yî delal. Dema we baş be hûn bi xêr hatine stûdyo. Mamoste Farûq ez ê ji cem te dest pê bikim. Ev demek baş çêbûye ku tu bi xwe di civaka sivîl de tu kar dike. Eger destpêkê de tu pênasînekê bide civaka sivîl, wateya civaka sivîl çi ye? Bi rastî yanî pirsa civaka sivîl di Rojhilata Navîn de jî pirsek îşkalî li ser heye yanî heta niha ne zelal e. Di civak yanî di Rojhilata Navîn de jî piştî nodî piştî 1990 ev pirsa ev yanî ev heyza ev hala dakete li ser meydanê. Heta berî şoreşa Sûriyê Dihat gotin digo em di di halet gotara civaka sivîl in lê em civata sivîl in. Piştî şoreşê hîdina grûp çêbûn, îtarat çêbûn. Îzin civaka sivîl tê naskirin ew nîqabat in, îtîhadat in, oterên îhane ku çend kes li hev di digirin, xwedê proje nin, proje nin cem wan hene. Ne hizbê siyasî, ne xwedê cumhuriyên mezin in, çend kes in. Taban ew jî di xîlalî tiştek hênî bi xwe vêr dibê hewkeme hewkeme yanî karê xwe dinezimînin di xîlalî heyet muessîn her îtarekê ne heyet muessîn meclis îdara mudîr tenfîzî hîdina pişt re eqsam tên ew eqsamane jî hîdina kar dikin. Di vir de yanî yek çend kes navekî li xwe ke bê ez munezeme me ku bê proje be ew munezeme nêhesêb yanî çar kes in dibê ez Munezeme me û tu projeyê xwe tune ne. Yanî proje ne şert e ku daîmen temwîlê te hebe heta ku tu proje bikî. Proje mubaderat in. Yanî bîmane li derekê Yanî divê ruxsat divê ruxsat ruxsat wergirtibin ya na? Na di mersela ew e de di mersela civaka sivîl û ruxsetê de ew mesela qanûnî ye. Hin dewlet hene bê Yanî bê bê qanûn û bê ew karin karê xwe bikin. Hin dewlet jî hene illa ruxset gerek e. Ruxset ew ne mişkela mezin e çimkî civaka sivîl yanî ew bi xwe lazim e ruxset ne îşkalî be çimkî ew ya ruxset xêrê derdixin. Yek ji bo mersela neqanûnî civaka sivîl bi xwe qanûnê îhtîmam dike. Yek ji bo mersela fesad û mafesad civaka sivîl Didî fesad e. Yek ji mersela no hewkeme bil esl civaka sivîl çêbî ku dewlet li ser nemozîcê hewkemeyê were avakirin. Yanî vêr dibê karî îdarî yên tewzî'ê muhimata û îxtîsasat û ew. Loma jî ne ew mişkila mezin e. Lê niha çi li Tirkiyê be, çi li Kurdistanê be, çi li vê derê be û heta li Ewropa jî ruxset ille gerek e. Ruxset ew ji bo yanî tenzîma wed'î yanî qanûnî bi şekl am ê dewletê ne ji bo yanî tu eqebakê li pêşiyê deynî yan tu ji bo bê tu negeregî. Bi rastî ez bi xwe bi ruxsetê re me çimkî wextê tu ruxsetê tu diqedimînî nîzam daxilî diqedimînî. Ew nîzam daxiliya tê de niha meselen li cem me berçav em bibêjin îdara me li cem min tewla hene kursî hene nizam çi û çi hene. Û siba jî meşrû ti mitemwîl ji min re nat û pere ji cem min neman û ez nikam tim mubaderê bikim ez kê hil kim. Dibê va tewla vê kursiyê ji kê re bibim. Çimkî min bil esil ev tewla û kursiya ekîd bi pere nekiriye. Min ne ji berê xwe kiriye. Ji perê ew e. Di wextê ruxseta min hebe. Ez îltîzameke min tîcahî bîmana îdareyê heye, tîcahî hikûmetê heye. Yan ez ê va tewr û kursiyê xwe bi munezemake nêzîkî xwe dim, yan jî wa ez ê teslîme wê hikûmetê kim çimkî ew hikûmeta yanî tesîra mesalihel am î vê dewletê dike. Loma ruxset gerek e. Ruxset tiştekî dîn jî mufîd e ew ya te dinezimînî, tu nîzam daxilekê diqedimînî yanî bîmana tewzî'a selahiyat. Na meselan okey ez di berçav de navê Farûq Hecî Mistefa ye. Pir kes in hene xencî min nas nakin. Wextî nîzam daxilî ez yanî ruxseteke diqedimînim di wê nîzam de elel eqel hikûmet zane eno kî bi vî camêrî re dişixule, meclîs îdarî kî ye, karê yanî karê hûn tewzî dibê kî ye. Ew ruxset pir mufîd e xisûsen di merheleyê me de. Loma ez ji kesî hane ku ez Ez bêm bira mirî bi ruxsetê bigire. Ez berî ruxsetê berçav şiklekî bû bi rastî ez ji we re bêjim piştî ruxsetê berçav bû şiklekî dî. Baş e gelek spas mamoste Farûq. Ez ê berê xwe bidim mêvana xwe Slava Ehmed a jî çalakvana sivîl e. Destpêkê de ez dixwazim tu jî tu piçekî ji min re behsa civaka sivîl yên taybet bi jinê tu bike. Tu çi warî dikar dike karê wê çi ye çawa bi rê ve diçe? Dem baş. Bi rastî civaka sivîl wek em hemû zanin wek mamoste Farûq jî daxuyanî her ji bingehê civakê tê. Her rola xwe dilîze wek em bêjin dûrî karê siyasî ye. Wek çawa pêdawîstî hebin di civakê de tiştê kêm li ser wan xalan disekine. Wek hevgirtinên jina yan em bêjin rêxistinên jina pêş yanî paş şoreşa Sûrî çêbû û guhertinê çêbûn bêtir jin karîbû yanî vê rolê bilîze. Hek di warê rêxistinê her medenî bûn. Karîbûn çi yanî xizmeta pêk bînin bi rastî cardî vedigere her proje henin bes cardî vedigere temwîlê. Eger temwîl tune bi proje jî nayên Yani baş ana hebûna rêxistinên civaka sivîl yên taybet bi jinê di asta xwe pêwîst de ye? Ne zêde ye, ne kêm e yan jî li gorî hacetê li Rojavayê Kurdistanê. Eger em behsa wek jimar rêxistinên civaka sivîl yên taybet bi jinê li Rojavayê Kurdistanê bikin. Wek jimar pir bûn in lê em bêjin proje jî henin lê tetbîq ka heta çi radeyê tetbîq dibin ew proje çikî ne di wê asta Pirs ew e yanî hemû rêxistinên jinê aktîv in yan tenê bi nav in? Mebesta min jê ew e. Henin, henin, henin aktîv jî û henin em bêjin Yên ku tenê bi nav in. Tetbîq nabin projeyê wan. Belê niha ez ê berê xwe bidim mamoste Lama Mihemed. Mamoste tu bi xêr hatî. Tu bi xwe jî tu di platformeke sivîl kar dike, danûstandinên te bi gelek rêxistinên civaka sivîl heye. Wekû niha mamoste Farûq ji me re piçekî behsa civaka sivîl kir. Her wiha mamoste Slava jî ji me re behsa rêxistinên sivîl yên taybet bi jinê kir. Nerîna te de gelo civaka sivîla kurdî heye? Yan jî em dikarin bêjin ku binemayên civaka sivîla kurdî hene? Spas ji we re. Ez dibêjim civaka sivîla kurdî herî heye. Yanî di nav ke rêxistin û ke kar. Yanî ez dibînim gelek carne gelek grûp ne hene nav li xwe nekirine grûpê civaka sivîl û rêxistin lê karê civaka sivîl dikin. Bi nerîna min de karê civaka sivîl di warê kurdî de du beşê wê hene. Beşê kesê rêxistin wek proje wek mamostan amaje pê da ewaya gelekî girîng e û yek bibe rêxistin wek organîz sîstema wê hebe ew Tiştê din jî wek dibêjin kesên ku xizmet bikin, kes ne hene kes ne bi şexsê xwe karin xizmeta gel bikin ji ber bingeha serekîn ya civaka sivîl ew xizmeta milet e û hebûna milet ra bî ku tu karibî êşega wan kar gor gor tiştê li cem te heye gor îmkaniyatê te. Fe ez dibêjim civaka sivîl helbet heye madem civak heye civaka sivîl heye. Berî şoreşê qelsî tê de hebû ji ber em dizanin rejîm û dixûtatê wê çêdibûn ew em yanî mişkilak û pirsgirêk bûn. Ber ku gelek nerîn hene dibe ne tenê civaka sivîl a kurdî heye tenê tiştek heye navê civaka sivîl e. Yanî taybet bi kurdan tine meselen gelek wek nerîn. Civaka sivîl di herêma kurdî de heye. Belê. Mebest jê ew e. Li rojavayê kurd. Civaka sivîl di nêv herêma kurdî de ye. Ne civak niha meselen ez ji me re navê ez bêjim Berçav, Munezeme Mujtema Medenî Kurdî ye. Yanî tenê karê wê tenê karê wê xizmeta di çarçoveya xelkên Kurd de ye li Rojavayê Kurdistanê tenê wî karî dike. Belê. Biborîne erê yanî tu dibî mebesta te wek bi taybet bi Kurdan civaka sivîl e bi Kurdan her wiha her yanî. Rêxistinên civaka sivîl ew çêkirina civaka sivîl tiştê tê de serekîn ew e karê hevbeş. Yanî di menatiqê kurdî de heye û rêxistinên bes li herêmê hene. Yanî niha li cem me hinek hene, hinek rêxistin hene bes li ne bes li em bêjin ê Rojava ne, li bes li parêzgeha Duhokê kar dikin. Beşê xwe li vir tune ne, Kurdê Rojava ne meselen. Hinek hene li hundirê Sûriyê meselen em bêjin li bajarên me Kurdî serekîn hene, li bajarekî hene li yekî dîn kar nakin. Hewl didin birin biçin kar dikin. Yanî ez dixwazim bibêjim bersîva pirsa te erê civaka sivîl a Kurdî hê lê ez dibêjim pêwîst e ew em bêjin civaka sivîl a Kurdî Sûrî Ji ber tu karibî di vê rewşa awarte de ez baweriya min da û di ev qonax û ev guhertinê çêbin tu nikarî civakeke sivîl ji dûrî vê civakê civaka siyasî be, civaka civakî be em bêjin ewa tu nikarî jê cûda bikî. Fe pêwîstiya kurdan bi civaka sivîl hebûna wê heye lê pêwendiya wan bi bi Sûrî re û bi civaka Sûrî re gelek rêxistin hene wek ya me CCSD ser asta Sûriyê lê di herêmê Kurdî de çalakiyê wê ji ofîsê serekînê çêbûn li yanî destpêka we de 2011 de yek ji ofîsê me serekîn li Qamişlo çêbû. Rola xwe heta roja îro baş dide li hemû menatiqê ew em bêjin deverên Kurdî. Karê wê taybet çi ye li Qamişlo yan jî li deverên Rojavayê Kurdistanê dike? Projeyê me teban. Tanha çi kiriye? Di di wek te gotî projeyê me di ê niha heyî sê proje hene ê serekîn in. Yek jî a jinan e jê re dibêjin Heleqat Selam. Ewana sê sê xol hene li wê derê ji li bajarê Kurdî li herêma Cizîrê em bêjin. Ya didiyan Platforma Sivîl a Sûrî ya Şaxê Qamişlo ew jî hevdîtina bi xelkê re dibînin nerîna wan ji bo çareseriya krîza Sûrî ew va yanî wek em bêjin bi kurtî li ser Platforma Sivîl. Ya sisiyan projek hebû navê wê proje bi erebî jê dibêjin Eman ew ya daîmen ku tiştek çêbê pêkhateyên herêmê. Ne bes li li em bêjin li menatiqê Kurdî û li li Qamişlo, ew pêkhatana pêkhatana ku çi pirsgirêk çêbin, çi problem çêbin, karibin bi navberiyê bikin, karibin hevdîtinan çêkin ku çareseriya va krîza çêbikin. Tabi evaya ve di vê wextê de çêbin. Berî wê gelek proje çêbûn di warê piştgiriya rêxistinan, di warê heta niha jî heyek mehane wek mecellak derdikeve bi navê Siwar. Gelek neşatat hene bi rastî gor hevalê me li wê gor em dizanî yek pîvan û nirxandina karê civaka sivîl ew tiştekî gelekî pêwîst e, ew gelekî girîng e ti fetre fetre kanibî li ser bisekinî ji bo pêşketinê. Fe gor em mehane du meh sê meh em li şixulê xwe vedikin teben salane jî hê Ez dibêjim gor ku ez gor nerîna min tesîra wê û bandora wê heye û karine gelekî kirine li wê. Belê mamoste Mihemed Şerîf ew jî rêveberê rêxistina Hêtmayê dema te jî baş be. Mamoste niha me behsa astengî û behsa zehmetiyên ku tên pêş karê civaka sivîl. Dîrokek te jî bi karê xwebexş heye û di civaka sivîl de heye. Eger tu ji me re pişkî behs bike çi astengî Çi zehmetî li pêş karê civaka sivîl derdikeve? Destpêkirinê de spasî te dikim. Yek ji astengiyê ku niha te ew xalayê şikandî wekî ragihandin belkî ev bernamecekî care yekemîn e civatek halo ser civata sivîl çêdibe. Di 4-5 sala de. 4-5 salê em li vir. Û ya ku herî em hemî jî dizanin ya herî muhim ku dikaribê heta ev civata sivîl bi ser bikevê divê ragihandin piştgirî bê jê re. Ragihandina kurdî divê piştgiriya berçav bike, piştgiriya minesa kurdî li vir bike, piştgiriya hêtma û çi minezematê ku li ser erdê kar dikin piştgiriya wan bike heta tu dikaribê em bigihin Ew asta ku em dixwazin, ew pirsa ku te ji mamoste Lame kirî ku civata sivîl a kurdî heye yan nîne. Civata sivîl em her yekî bi xwe bi tene xwe em nikarin bi ser bikevin heger piştgîrîk ji layê siyasî nebe, heger piştgîrîk ji miletê me bi xwe nebe. Yek ji astengiyê zehmetiyê ku em dibînin heta niha civata ew li em ê werin Piçekî li ser munezematê navdewletî bisekinin. Lê no ewana tesîreke we gama yanî tesîrekî gelekî li ser me hebû. Ewa munezeman nikarî milet fêhm bikin. Û milet jî munezemat fêm nekirin. Yani heger tu dibêjî tu dibêjî yekî tu muneze ez Tewasul tine dan û sandin. Ne ku tewasul tine fehma wa ji munezemê re enu selle ğizaî ye. Aha tamam. Fehma wî ji munezemê re enu tu temwîlek te ya gelekî bilind heye û tu tiştkî teqdîm nake ji wa re wekî wekî metlûb wekî ew dixwazin. Yani niha min nimûnek anî berî çend roja yek derbas bûye sefha me ya Facebookê heger hûn munezema ne vê zarokê ji me re sax bikin zarok divê herê hindê. Ew îstîab neke ku ez munezemekê ez kesekê xwebexş 4-5 sala kar dikim. Ev yek ji astengiyê ku herî muanata herî zehmet em dibînin. Yanî wek ereb dibên beyn el-mitreqe we sindan ne tu ew razî dibe ne ev razî dibe ev yek. Di do layên siyasî. Yanî ez ê bêjim behsa xwe bikim, behsa berçav bikim, behsa minesa û çemî rêxistinê îro li vir kar dikin. Em nabînin rojekî ku hizbek siyasî Bi rengekî resmî hatî serdana me kirî gotiye çi pêwîst ye ji we re yan destê we sax be. Belkî ewana me dibînin bedîl ji xwe re, em ne bedîl ji wan re ne. Mirina te de yanî ev alîne siyasî rolek wan î giring heye di civaka sivîl de heta dibêjin û tu peywendiya wan, girêdana wan bi civaka sivîl tune? Ne ne rolekî Taban rolekî giring heye em hemî em hemî bi hev re em hemî bi hev re harîkar in. Em civata sivîl bes em piştgiriya civata siyasî jî digirin. Piştgiriyê pêşkêşî we bikin alîne siyasî? Gelek gelek yanî ez nimûnekî ji te re bênim. Bêj kerem. Nimûnekî şahînekî ji min re hat ji Almanya hat. Ez ê wê şahînê bênim vê dê belav bikim li xelkê. Wekî xwebexş. Kesê rêkirin jî xwebexş dane hevdu. 19 roja ew şahîne rawestiya ser sînor. Eger kesek alîkar heba 19 rojan nedirawestiya. Te peywendî kir? Taban peywendî kir. Talî destê dezgehê sax be em û heta niha bi re bi hev re berdewam in yanî dezgeha Barzanî bi rastî alîkar e di vê mecalê de û her piştgêriya civata sivîl digirê. Çima ew têgihiştîne di warê Xwedî xibret in. Ewana tu nabînê bedîl ji xwe re dirajê destê te digirê û dibê were layê min ez ê piştgiriya te bikim ser bikeve. Bes cemî etrafê dî ji milet bigire, ji cîhatê siyasî bigire û civatê bigire. We hewl nedaye ku in bêtir pewendiyê wan bikin ji ber çi piçekî qels in di alîkariya we de. Danûstandinê bêtir hûn bi wan nakin, hewl nadin ku bi we re alîkar bin. Gelkî me danûstandin kiriye mamoste û hemî jî Sedem jê çi ye? Hemî jî dostê me ne û hemî jî civatê hevalê me ne yanî û cihê rêz û îhtîramê ne. Em şev û roj civata hev in jî bes ew nika wê alîkariyê heta niha nekirine. Heta niha nekirine. Hûn vê tiştî şerh bikin vê meseleyê. Niha civaka sivîl Ew ya ew heyz, ew heyzî hanê di navberê silta û navberê civakê de ye. Ehzabê me siyasî di di herêma me de ew bi mesabet silta bi xiyab hikûma bi îtîbar çi wana wê şûnê digirin. Temamen. Em îzen çi? Yanî em li ber ew in dibê em bi silta re jî yanî bi mana di ehzaba re teamul bikin û têkiliyê bikin ku ew ehzabana mumaresa halê îstibdadê nekin, înzilaq nekbin nehwil îstibdad û civakê jî ew bikin. Baş mamoste min li ser vê xalê bêtir rawestin. Niha jî ez dixwazim mamoste Şiyar Îsa jî ew jî tevlî programa me bibe. Mamoste Şiyar Îsa ew jî çalakvanê sivîl wê tevlî programa me bibe. Mamoste Şiyar eger tu dengê min dibihîze tu bi xwe jî tu li Ewropa niha dimîne. Her wiha tu li hundirê Rojavayê Kurdistanê jî tu demek baş ma û te karê civaka sivîl jî te dikir. Pirs ew e yanî nerîna te ta çi radeyê civaka sivîl azad di karê xwe de biryarên xwe bi xwe werdigire, biryarên xwe ji tu aliyên siyasî wernagire. Nerîna min e ku civaka sivîl heyzê wê ê ku tê de hamişê ku tê de karê xwe dike bi azadî gelekî biçûçik e. Ji bo du sedemê serekî ne. Sedema pêşî ew e ku ez dibêjim şertê mercê serekîn ji karê civaka sivîl re ew e ku karibê Ji bo karibê bi rengekî azad kar bike ew e ku hikûmetek, rejîmek hebe demokrat be yanî di hidûdê xwe yê herî kêm de demokrat be û Bihêlê ku ev civak kara xwe karê xwe bike. Ev tişt li Sûrî peyda nabe. Ne ji aliyê PYD'ê ve, ne ji aliyê Cebhet Nusra ve, ne ji aliyê hemû aliyên opozîsyonê û rejîmê ve jî. Ev nedibû. Ji aliyê dî ve jî ez dibêjim yanî problema gelekî mezin hebû di siyaseta kesên ku temwîl didan de ji ber wana biryara navendê civaka sivîl musadere kiribûn û mixabin kesê ku ser va ser va munezema jî disekinin bêhtir ê ku serekatiya wa munezemata wa rêxistina dikin li Entabê çîrok wek tîcaretekê girtibûn yanî mixabin Ez ê bêjim meselen rêxistineke Amerîkî. Rêxistineke Amerîkî dihat ne meyzan dibê civaka sivîl li Sûriyeyê û Rojavayê Kurdistanê çi jêr lazim e. Belê digotin digo em dixwazin vî tiştî dam dikin, dam bikin. Rêxistinê me jî temwîl dixwestin û ji wan re dihat. Yanî ez dixwazim vê bêjim ku ê go pere didane va, ê go dam û temwîl dida va rêxistina, wî biryar dida ku xelkê me Rojavayê Kurdistanê yan li Sûriyeyê tevahî wê çi karî bikin. Ji wilo bêhtir vê ca li Rojavayê Kurdistanê bi rastî rejîmek diktator heye, em nas dikin bê çi kiryara li ser erdê dike. Nedixwest ku civaka sivîl pêş keve û karekî bike. Yanî piço erqelat dikirin, piço piço. Dawî em gihan rewşekê ku gotin ku hûn çênabe ser meseleyê jinê kar bikin, çênabe hûn ser meseleyê demokrasiyê kar bikin, çênabe hûn ser meseleyê zaroka kar bikin. Yanî wa çi dixwest bi rastî rasterê digotin, digo pera bînin carê karêza çêkin û xedemata kehrebê çêkin û wa tiştê wilo bikin yanî û teban wê jî û selê xîzayî bênin û selê xîzayî jî çênabe tu tenê bigerênê ew selê xîzayî ew ji xwe re jî dixwazin. Yanî bi rastî tê tê weset çi muhît nebû, cew nebû ku dikare karê karibê karê xwe bi rengekî azad bike. Karê civaka sivîl ew e ku dikaribê tê û heleqetul wesl neqeba welatiyan hikûmetê de bê, tê ser meseleyê demokrasiyê kar ke, ser meseleyê jinê kar ke, Tê xelkê fêr bike bê bê demokrasî çi ya, bê hilbijartin çi ne, mafê jinê çi ya, mafê zaroka çi ya. Ev e karê civaka sivîl. Netîca ku PYD ji alîkî ve û mumewil Emrîkî û Ewropî ji alîkî ve bi rastî meşrûê ez ê bi rastî bêjim projeyê civaka sivîl li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyeyê berabêtî bû. Belê, belê gelek spas mamoste Şiyar. Ez ê berê xwe bidim mamoste Lama. Mamoste dixwazim nerîna te bizanibim. Mamoste Şiyar dibêje karê civaka sivîl bi ne azad in di karê xwe de lê tenê dema ku piştgirî ji wan tê kirin biryar ji wan alînê ku piştgiriya wan dike yan jî piştevaniya wan dike biryar li destê wan de ye. Ne azad in di karê xwe de. Nikarin karê xwe bi azadî bikin. Bersiva te çi? Rast e. Ew destpêkê de silav li mamoste Şiyar dikim. Ez wî hevalê hebûm di projeyeke me de ew jî hevalê me yê merkez bû. CCSD di ofîsa me yê Qamişlo de. Her wiha ez dibêjim tiştê mamoste Şiyar behsê kirî têhatî dîne ye. Yanî astengî hene li gor projeyê desthilatê heyî evaya li her derê heye bi rastî û li Rojavayê Kurdistanê belkî ez yanî sê çar sal ne ji wir derketime ez nimûne û ez nav yanî berî ez derkevim berî ez di vê CCSD de kar bikim min civaka sivîl a me çêkiribû li Kobanê me kar dikir bi rastî me yanî astengî hebûn yanî her tiştek te nikaribû te kar bikira te tê tê xwepêşandanek çêbikira yeke bêdeng me çêkir yek du di sê me astengî dîn bi rastî yanî eva ez pê re me welakin em bêjin Mesele te çê kir û hat beravêtî û tu karê ê ha karê karin xizmetê milet dibînê di warê rahênana di warê de tu di vê warî de jî tu heqê ê heyî. Yanî tu nikarî bê 100% beravêtî ye û tu nikarî 100% bêjî azad kar dikê. Erê tiştine hene astengî hene Kar hene û di hinek demê de belkî zêdetir jî bû wek mamoste Şiyar gotî. Lê wextê tu wek min gotî her cih yanî niha li vê derê em Kurdistanê me wek nimûne. Kurdistanê em me em roja hatî me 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 wergirt terxîsa xwe heta niha bû du sal em pêş terxîsê dikevin em nizan ji bo çi ye. Yanî em dixwazin ofîseke mezin vekin, em dixwazin karekî mezin vekin. Yanî bi zelalî em dibêjin, ji me re nabêjin, di alî dewletê û terxîsê û karê xwe em bi azad dikin. Tenê ya ofîsê cewabê nadine me. Yanî nema em dibêjin ez şexs min gotî heger tiştek hebe ez jî dev jê berdim. Yanî rêxistina me li Amerîka heye ofîsa me, li Holanda heye. Mebest pê çi ye? Carna karê rêxistina sivîl û xasten di mesela Sûriyê de, navê Sûriyê tê wextê yek dibîsê li li Tirkiyê nefs el nefs el emr. Yani Tirkiyê niha gelek rêxistin hatine girtin û xweşik zanin. Li Lubnanê, li Urdunê tiştek tune navê wê terxîs. Hevalê me li wê derê li vê derê Kurdistanê tu muqarne bikî azad e li ber hem dewletê tevî tevî astengiyê heyî. Yanî ez dixwazim mebesta min ev e, tiştê wî gotî rast in lê ti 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 qonaxeke veguhêz de derbas dibî ne muberrir e tu bêjî ev tiştana şaş in. Civaka sivîl daîmen divê şaş in û divê karê xwe bike. Çi doxutat hebin yê wê îstîa bike divê desthilat be. Desthilat li xwe bisekinê no ev tişta rast e ne rast e berî civaka sivîl. Mamoste eger biryara xwe bi destê xwe bistînin wek ku tu dibêje wê temwîl yan jî piştevanî ser wan were qutkirin. Li ber ku wek niha mamoste Şiyar got, kesên ku piştgiriya wan dikin, ku dema wan dikin biryar ji destê wan e. Eger bi a wan nekir, eger em bêjin tiştekî nikarin pêşkêş bikin. Bi karê xwe re nabe. Ez ez gor xwe bêjim, gor karê xwe bêjim, va bû çar sal zêde çar sal em bi kar dikin. Min beşê desthilatê û li Rojava dikir. Yanî min min ew yanî zelal kir. Kesê ê bi min re derbas bû ê ez gor zanim û gor ke CCSD Tiştek astengî li pêş me tune bûn. Yanî xetê sor tune bûn divê tu vî karî nekî. Tenê wekî hûn dibînin wek yanî tişta em bêjin xeta serekîn ya ku digotin û xala serekîn digotin wek heyî bêjin. Ne gor hûn dixwazin. Evayê jî nerîna min de tiştê serekî ne di civaka sivîl de. Yanî tiştê tu tu tiştê neqil bikî, tu tiştê bibînî, tu tu çi civaka çêkî, tu çi neşata çêkî, çalak çalaka çalakva yanî Yanî tu çalak bî di vê warî de, divê tu wek heyî bêjî û di nav milet de hebî. Tu tu tiştek nebû. Heta di warê kurdî de, di warê platformê de wek yek projeyê me jinê me çi gotiye bawer ke tevî di yanî gihayê cî ku ew kesê temwîl ew cihê navdewletî çi mekteba Dîmistora be çi Ewropa be çi kesê eleqdar be fe ev tişta li pêş me bi rastî ke kesê temwîl nehatiye. Lê ez bes dixwazim bi kurdî vê bêjim. Vê dawiyê ne ino em bêjin civaka kurdî ew civaka sivîl a kurdî astengiyê di temwîlê dibîne. Na. Bi rastî biryar heye Brîtanî niha şibih yanî berve yanî sekinandina temwîlê ne di karê warê Sûrî de. Baş e, em ê behsa xizmetê xizmeta civata sivîl li Rojavayê Kurdistanê bikin. Pirsa min jî ji bo mamoste Farûq. Mamoste hûn wekû rêxistina civaka sivîl we çi xizmet pêşkêşî civaka kurdî kirî li Rojavayê Kurdistanê. Rastî berî ku ez bersifê bidim ji bo Kek Şiyar, civaka sivîl ne ew yanî ne karê xwe ku bibêje temwîl, meselen temwîlê bira munezemeke duwelî ser mezacî min ji min re bijînê. Çi rêxistinên duwelî hene dibê di sandiqa min de em bê 5 milyon heye. 5 milyon ez dehmî vê projeyê dikim. Yanî dibê ehdafê ehdafê vê projeya min va ye, ez dixwazim di vê di vê mecareyê de bi kar bikim vê. Ez keberçav ku ez binêrim yanî ehdafê min û nêrînê min û projeya min însîcam tê de heye yanî di wê temwîlê de heye wê sendûqê de heye ez projeya xwe pêşkêşî wan dikim. Teqat hebê we dehmî min kin, teqat din hebê dehmî min nakin. Û pir niha munezemat hene vî hanê li cem min e bes ez nikarim meselen Mamoste Şiyar gelek nimûne gotin. Kek Şiyar Kek Şiyar xeletî yanî di vir de di heqî mujtema me de xeletî û di heqî heta munezematê duwelî. Ji ber ku ew bi xwe jî di civaka sivîl de kar dike ezmûna wî jî heye. Ez nas dikim. Ew ya civaka sivîl be hukm mutleq ino civaka sivîl li Rojava hate ber beravîtandin û em heta niha heta niha hevalê me zumelaê me munezemata bi seda li li ew li Rojava ew dibine kar dikine li ser karê xwe nin xebata xwe Baş mamoste hûn wekû hûn wekû rêxistinên civaka sivîl. Çûna kek Şiyar ew ya beravîtine. Lê civaka sivîl heta niha ew ya li ser karê xwe karê xwe dike. Tehediyatê xwe hene. Tehediyat di tengî îdarî de heye, di tengî qanûnê de heye. Rêxistina civaka sivîl we çi pêşkêş kiriye ji xelkên Rojavayê Kurdistanê re? We çi xizmet pêşkêş kiriye ji Kurdan re li Rojavayê Kurdistanê? Me meşrû yanî meşarî çêkirine ne bes yanî niha civaka sivîl bine mujtema însanî heye, civaka însanî heye a mirovetî. û civaka sivîlê. Civaka murevetî ew ê hane ser xêzaiyê kek Mihemed Şerîf deng kirî di mesela îsaf e, di mesela îxasat e, di mesela heta de'm neqd yanî pera ye, yanî di wê mecalê dişixwe. Ê civaka sivîl mesela tenmiyê, mesela bîna el qudrat e, mesela hiwaratan e, mesela bîna e cusûr e, bîna e selamet vî korî kar karê me ye. Em mesela mîsal. Baş mamoste ez dixwazim nerîna mamoste Şiyar jî bizanibim. Mamoste Şiyar eger tu dengê min dibihîze te li axaftinê mamoste Farûq guhdar kir. Dixwazim nerîna te bizanibim. Ew dibêje nerîna mamoste Şiyar xelet e. Şaş e. Bersiva te jêr çi ye? Belê divê nerîna mamoste cuda bê. Lê wextê ez dibêjim proje beravêtî bû her helbet ma min bijî kar kirî yanî ez ne şerê xwe dikim yan şerê xortê me li ser erdê dikim xort li ser erdê hene û karê xwe dikin û ez jî erdê bûm min jî karê xwe dikir ez dibêjim proje ez nabêjim munezemek rêxistinek beravê karê beravêtî bû yan çend xort in karê wa beravêtî bû ez dibêjim wek proje projeyekî projeyê civaka sivîl yan wextê projeyekî îlamî hebê wextê projeyekî siyasî hebê Ez li sûret hemûkî dimeyzênim. Ez wextê ez dibêjim ez bi beravêtî bû belkî îro roj belkî divê dema kin de em nikaribin ez hemû tiştî bêjim lê wextê ez dibêjim beravêtî bû helbet ez zanim ez ji ber ez çar salan min li erdê kar kiriye ez zanim wextê ez dibêjim proje beravêtî bû ez zanim ez ser çi dipeyivim. Wextê em çûn Rojavayê Kurdistanê me dest pê kir projekî mutekamil hebû me Me wek Mamoste Lame zanê em ser hevbijartina şixulîn, me got Sûriya nû wê çawa bê, Rojavayê Kurdistanê wê çawa bê. Em ser meseleyê jinê tesewureke me mutekamil ser mesela jinê hebû, ser civaka nû ya ku em dixwazin ava bibê, bi çi rengî wê ava bibê. Ev ev tesewur hebû. Teban ne me dixwest em civakekê ser kêfa xwe ava bikin. Tesewuratê me ser meseleyê bê çawa Wê çawa ew civaka ku xelk bixwaze wê ava bibe. Tesewuratê me ev bûn. Wê çilo em ê mukafiha fesadê kin. Lê mixabin, ez ê bêjim di warê rêxistinî de, di warê rêxistinî de me nikarîbû em munezem bikin. Hem ez ê bêjim li muhafeza Hesekê, muhafeza Hesekê hemûkî ez rêxistinek tenê jî bere mamoste Farûq û mamoste Lame ji min re bêjin navê rêxistinekê ku bi rastî rêxistine li gor meayîrê Munezemata ê go mesela ez ê bêjim li daxilê Sûrî, li hundirê Sûrî hey. Ew go go heykeliya muesesatî tê de hey. Ber navê munezemekê bêjin. Go heykelî tê de hey. Ev yek ji aliyê rêxistinî ve. Ji aliyê dî ve jî wextê rejîmek hebe yan desthilat desthilatdarîk hebe ew desthilatdarî tedexulê hemû tefasilê karê medenî bike bigihê dereca ku dibêjin kesê go rûnin ka navê wa ji me re bênin. Tên yanî ez naxwazim Nîqaş bê ser van tefasîlê biçûçik bes mamoste Farûq jî mamoste Lama jî zanin yani hewce ye belkî ew nikaribin bêjin ji ber hê jî kar dikin û munezematê wan li hundir û hene nikaribin bêjin bes ez zanim û ew jî zanin bê tedexul heta kîja dereceyê ye yanî di vê cewî de wextê ez dibêjim ez ne şerê xortê ser erdê dikim mane helbet ew xort hevalê min e ew xort dostê min e ew xort hevalê me min e ku me bi hevdû re kar dikir yanî ez ne şerê xorta dikim ez dibêjim çi Ez dibêjim wek proje ew tesewura me ser civaka sivîl ku karibê guhertinekê bikê bi wê guhertina mujtemeyî re û bi wê guhertina ku aliyên siyasî bikin û bi wê guhertina ku rojnamevanî bikê ew proje berabêtî bû. Lê helbet xort hene ez ê bêjim niha mesel xortek muhaderekê bidê. Helbet wê xortin jê fêde bikin yanî xortekî dî heye yan munezemek heye îxasê digerînê helbet wê hinek jê fêde bikin êm ez behsa tiştekî mesil dikim ez behsa projekî dikim û hûn bixwazin û dem hebê dûvre ez bersivê pê de ez karim bikevime tefasîla be jî yanî Baş mamoste yanî li gorî axaftina te hecmê rêxistinên sivîl li Rojavayê Kurdistanê ne di asta xwe yê pêwîst de yanî ne li gorî hacetê ye? Proje bi rengekî rast dest pê kir. Lê meseleyê temwîlê, meseleyê tehci, hicra xorta û meseleyê îqtîsadî û meseleyê rejîmê yanî mesela desthilatdariyê û danûstandina desthilatdariyê bi civaka sivîl re û bi hemî rewşê re, rewşa siyasî û rewşa civakî hemû kî re hişt ku proje beravêtî bibê. Talî jî ez ê vê bêjim, Civaka sivîl tu welatî bê, çi welatî bê, nikarê bi ser kevê û tiştekî pêşkêş bike ku rejîm nehêlê. Yanê ez ma ma qeweta me çi ye? Em çi ka me çi kar dikir? Me bi gotinê kar dikir. Wextê yek tê bi qeweta qanûn û ew qanûn jî em ew çîrokeke dî ye, em ez behsa şerîyet û aliyatê qanûnî jî nakin, lê bi qeweta qanûn û bi qeweta tivingê gote bi sekinê nê ez ne behsa Rojavayê Kurdistanê dikim, ez behsa her derî li dinyayê dikim. Baş mamoste, mamoste Şiyar, hûn ê çawa baweriya hundir yan jî li Rojavayê Kurdistanê be yan jî ya navdewletî hûn ê werbigirin? Yanî divê bi çi rengî be heta ku hûn karibin baweriya navdewletî û baweriya hundir hûn werbigirin? Niha ji canibê. Ji alîkî ve aliyê zatî, aliyê ê ku muteliq bi me ve, me bi rastî yan jî nûnerê me ê ku li Entabê ê ku tewasil bi munezemat hat kirin, nikarîbûn munezematê dewlî qane bikin bêjin bê erê baş e. Ez ê bêjim dîtî ya Emrîkî, meşrûek cem heye dijî teterufê. Baş, gelekî baş e. Em ê temwîlê xwazin ji bo dijî teterufê. Me nikarîbû em wan munezemata qane bikin bê baş e 80 sedî ber programê wê û tesewuratê we bin. Bîsta sedî ji me re bihêlin ku em biryarê bidin, em ji we re bêjin bê çi efkar li cem me hene. Ev na nebû ez karim gelek mînaka jî bênim. Wek em gotî belkî wext teng bê, ez nizanim wextê we çilo ye, ez karim bi dihê mînaka jî bênim bê çawa danûstandin çê. Baş e, ez ê tiştekî dî, ez ê dewam bikim. Yek, yek wek em gotî me nikarîbû em navendê em munezematê dewlî qane bikin. Ji alî dî ve jî em nikarin tiştekî bikin ji ber rejîm Rejîmê nedihişt yanî PYD'ê qebûl nedikir nêrîneke dî hebê, didît got civaka sivîl xeter e serê. Belê. Biborîn bes ez dixwazim bibêjim nefsî ev dîtî me keberçav mumewelê me ye yanî temwîla me kirî. Me ew ya qane kir û bi nefsel weqet jî me meşrû li Rojava jî tenfîz kir. Ew dibêje yanî Her munezemekê kerametek xwe heye û her waqekî kerametek xwe heye. Û keramet ne edwekî merûf e. Yanî niha tu dibî aqil. Aqil tu nizanî di kur de ye. Ne edwek e. Lakin ev merîfa me gişkî tê aqil. Kerameta munezemata di di wextê te wî karî wî neşxetî gişkî bibijî na nebû. Kek Şiyar çar sala di munezemata Bêle, Mandela ye di wir de xebitî. Baş mamoste, Ez hêvî dikim, na na ez hêvî dikim wî munezema xwe, wî munezema xwe bikira munezeme. Bes tema ev tişta binêr. Niha em teşkîkê ku qudretê hev de bikin, Mujtema Seîd Kurd e dest pê dike. Zanî Kurd e dest pê dike. Hesebî mufekirîn û hesebî. Mujtema Seîd wextê em meharetê xelkê, îmkanetê xelkê, qiyemê xelkê îhtiram bikin. Yanî bê mane yekî kare kir, tu istihtarê bi karî nekî, îstixfafê bi karî nekî. Ev proja, ev ê proja civaka sivîl li Rojhilata Navîn gişkî jî û li Sûriyê gişkî em tê de dixebitin ku hîn em ava bikin. Yanî em di wê rê de nin. Rokê di diya ava nabe. Tanê ne rast e kek Şiyar dibêje di pêşî de dibêje ino di ile nîzamekî demokratî. Çêkirina nîzamê demokratî eslen cizekî ji karê civaka sivîl e jî. Yanî heta ku nîzamek hebe, qanûnê xwe yê demokratî hebe. Baş mamoste, ta çi radeyê baweriya xelkên Rojavayê Kurdistanê bi bi karê civaka sivîl tê? Xelk, xelkê Rojavayê Kurdistanê çawa li civaka sivîl dinare, li karê civaka sivîl dinare? Hûn çawa hûn karin hûn bihêlin xelk baweriya wan bi bi we bê, bi karê civaka sivîl bê? Temam. Niha Kek Mihemed Şerîf mîsalek winî û mîsala sax e. Çimkî civaka sivîl jî hat naskirin di nêv xelkê de zemanê herbê de, di zemanê Sel el-Xîzaiyê de. Lê li esef êva alema heta niha li wê civakê dinêrê ino ev ê Sel el-Xîzaiyê. Ev mişkelak bû ji ber ku civaka sivîl di wextekî de hat wexta Selê bû. Wexta Sel el-Xîzaiyê bû. Baş e mamoste ji ber ku dema me nîne ez dixwazim nerîna mêvanê xwe jî ez bizanibim mamoste Lama nerîna te. Hûn çawa hûn karin? Divê hûn çi bikin ta ku hûn bihêlin xelkên me, xelkên Rojavayê Kurdistanê baweriya wan bi karê civaka sivîl were ya û her wiha bi baweriya navdewletî bi karê we jî were? Bi nerîna min de wextê ku gavê em sê çar salê dawî yanî bişopînin, em ê binêrin yanî bingeheke welew yanî zeîf çêbûye xelkê bi civaka sivîl. Belê. Di pêşerojê de ez bawer dikim wê bîtir çêbê bi çi rengî? Bîtir baweriya xelkê bi civaka sivîl a kurdî ye û bi civaka sivîl bi yanî bi giştî bi giştî yanî. Evaya ez dibêjim wextê gava xelk di encamê wê bi çav bibînê. Encam çi ye? Niha em dibên civaka sivîl gelek şaxê wê hene. Kesê ê xizmetguzariyê xedemata didê milet, kesê rahênana çêdike, kesê nerîna xelkê weke me meselen em em heta niha di warê civaka sivîl de, di warê rahênana de pê hesiyane. Wextê gava ez dixwazim vê bêjim em meselen wek di projeyê xwe de wextê di di Qamişlo de em bêjin ofîsa me heye wextê du jin ji Qamişlo bigihine cihê navdewletî ev em bêjin hevdîtinê çêdibin û nerîna xelkê kurdî Li wa civaka bêjê û û di nav kel xwestan wext mamoste jî ameje pê da, dixwazim li ser vê bisekinim. Bi rastî di vê daw vê saleke zêdetir zêde diyar bû kesên navdewletî yanî li herêmê ew kesên penaberên kurdî li herêmê kes piştgiriya wan nake û kes behsa wan nake. Teban ew ew mewdueke dîn e bes ez dixwazim vê bêjim ku Sê sê ça sê sê tişt çar tişt ku here wê derê bêjê û vay dawî bi rastî em ke ke ser ofîsa me li Qamişlo çûne nav. Ew komê ku çêbûn, komcivînê çêbûn, ew mîtîngên çêbûn, ketine wê derê wê gavê wê milet sîqet bike no ev civaka karê xizmet bike. Gava di nav platformê de ez nerîna xelkê biherim bê nerîna xelkê xelkê Kurd, xelkê Sûrî û di platforma meselan Kurdistanê ji bo pêşeroja Sûrî çi ye, gava xelk bûne piştî piştî Du mehan sê mehan ew gotinê gotî bûne belavok, bûne tişt li ser ragihandinê hatine behskirin mena wê wê xelk bêje ev deriyek e ku em kanibin pêşerojê de yanî piştgiriya wan yanî piştgiriya wan ji me re hebe ku tiştekî bi dest bînin. Baş e ez ê berê xwe bidim mamoste Silava. Mamoste Silava tu xwe jî tu çalakvanek sivîl e Tu di warê civaka sivîl de kar dikî, destpêkê cîn behsa vê yekê kir. Ez dixwazim nerîna te bizanim ta çi radeyê civaka sivîl giringiyê dide jinê? Bi rastî bes min dixwest çikî bi giştî behsa civata sivîl bikim û wek te pirs ji mamosta jî kir min dixwest ez jî bêjim. Yanî ne bes hesr bibe bi karê jinê. Ji ber ku jin gelekî giring e bi rastî di civaka sivîl de. Min dixwazim bêtir ji me behsa rola jinê di civaka sivîl de bikim. Rast e ez ê bêm ser wê yekê jî. Bi rastî wek civaka sivîl, wek mamosta jî yanî daxuyanî kirin, destpêkê divê di civaka me kurdî de bê naskirin. Mena wê çi ye, wateya wê çi ye? Zerf wilo çêbû ku em bêjin ke di warê alîkariyê de hat naskirin, bes di aliyên din jî hatiye yanî em bêjin exta henin, tehediyat hene, siûbat henin, gelek îstiglal çêbû, gelek ev tişt bela em waqiî bin yanî ev tişt bi rast e çêbûn yanî. Gelek munezemat bû wek tenafus di nav munezemata dikî bêtir temwîlê bistîne. Hek şexsî bin, hek munezemat bin ev tişt em em hemû zanin ev tişt çê bû. Tişkî din ez dixwazim bêjim yanî divê milet bigihê we'ya gi alîkariya wek em bêjin îxasî ye, civaka sivîl hek munezemat rêxistin hek merakiz yanî dema îxasî diqedimîne. Îxasî teban tê canibê madî, tê canibê tibbî, em bêjin pêşkêşkirina her tiştê her pêwist be. Ev yek a di dua tehîl, temkîn, bihêzkirina xortan, keçan, jinan bi giştî yanî wek civak. A din karîbûn jî gelek rêxistin henin, gelek senter henin wek mamoste Lame jî got CCSD, mamoste Farûq gelek muşareke kiriye di mu'temerata de. Yanî karê civaka sivîl ne tenê li lidarxistina semînarayê, hevdîtinin. Rast e. Yanî baş ez dixwazim amaje vê yekê bikim. Ji destpêka şoreşa Sûriyê heta niha yanî ev derdora heft sal çêbûye şer berdewam e li tevahiya Sûriyê û bi taybetî eger behsa Rojavayê Kurdistanê bikin Dema ku şoreşa Sûriyeyê dest pê kir gelek diyardeyên nerênî, selbî derbasî civaka kurdî bû. Berdan bi, bêkarî bi, em dikarin bêjin hilgirtina çekan bi, gelek diyardeyên dijî. Yanî civaka sivîl karîbû xwe nêzîkî van kêşeyan bike, karîbû rûbirûbûyê van diyardeyên selbî bibe. Yani tiştek ji bo van zahîra kir? Civaka sivîl wek Yani tanha hilgirtina çekan li li civaka kurdî li Rojavayê Kurdistanê berbelav bûye. Tamam. Civaka sivîl wek ne wek desthilatekê eger rê li ber van tişta bigire. Ji ber ev yanî ev herba çêbû, ev şerê çêbû yanî her wê bandora xwe hebe, wê her wê wê derbasî her malê bibe, wê her yek her malek bi rengekî vî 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 yanî vê bandorê rake. Heke em bêjin wek te got çeka rake yan berdan çêbibe yan her em bêjin jî sedema wê bêtir a selbî li ser jinê bû. Dûrketina xwendinê, Dûrketina xwendinê her ev ev tesîrat her hene. Civaka sivîl bes keremeta xwe civaka sivîl karê xwe rekiz dikir digot mesalihê xelkê ezil bikin ji sîraetê û ew ê yana miseleh. Baş. Yani ev karê me bû û ne bi zil enif Baş mamoste ez dixwazim ez dixwazim Kerem bike temam bike dixwazim nerîna mamoste Mihemed jî nas bikim. Temam. Min dixwest vê jî bêjim yanî bela em baweriya me em baweriya me xwe bi me hebe. Yanî em bêjin her tiştê selbî henin, neqid henin. Ji vê neqidê em karibin yanî wan sexerata dagirin. Em bêtir pêş kevin. Ne em jî xwe dûrî milet bikin. Bi rastî yanî gelek wek min got jî yanî ez naxwazim bi nav bikim lê gelek merakiz hene, gelek munezemat rêxistin hene. Bes ez dixwazim vegerim pirsa xwe. Ta çi radeyê civaka sivîl giringeyê dide jinê ji ber ku dema me nîne bi rastî ez dixwazim bersiva te bizanibim ji bo ku ez berê xwe bidim mêvanê xwe mamosta Mihemed. Giringiyê dide jinê heta çi radeyê pirsa te ev e. Bi rastî jin bi xwe bi xwe wek me destpêkê jî got rêxistin çêkirin. Karîbûn rola bêjin hoşyariyê bide yanî tewiyê bide. Bêtir rola bi vî rengî hat daxuyanîkirin yanî. Civaka sivîl bi am bi giştî. Çiqa yanî ser kêşeyê jinê sekinînin bi rastî qels e. Ez ê vê bêjim yanî Sedem jê çi ye? Çima? Sedem jê çi ye ji ber civak wexta tu bêje em qalibkî bigirin. Em bêjin civaka sivîl tu bê isqat bike ser civaka me yê kurdî yanî tu divê dizanibe destpêkê çi kêmasî heye. Yanî gelek adat û teqalîd, gelek em bêjin bikaranîna selbî ji dîn re efkar yanî fehm xata em bêjin her Zilam jî bi rengekî gelek yanî rêjeyek heye ji zilaman rê nadin jinê yanî ev hemû dibin sedem. Her jin kemek yanî em bêjin li paş ma cibarî wexta tu vê qalibê civaka sivîl bîne tetbîq bike her wê nisba wê jî kêm be. Lê di van salê borî de yanî rêje her ber bi pêş bidire. Belê mamoste Mihemed Şerîf ez dixwazim nerîna te jî bizanibim. Yanî wek min got vê dema dawî di gelek diyardeyên selbî derbasî civaka kurdî bû li Rojavayê Kurdistanê çi betalî be yan jî dûrketina xwendinê be yan jî hilgirtina çekan be. Yanî civaka sivîl ta çi radeyê karî bi şêweyekî praktîkî bi şêweyekî emelî xwe di vê xwe ji vê çarçoveyê derxîne çarçoveya darxistina semînara hevdîtina û rûbirûbûyê van Em karin bêjin kêşeyan bibe. Beribû tiştek wisa bike? Di destpêkirinê de ez ê bersiva te siwalatî bidim. Siwalek te berî niha kiribû çawa em ê baweriya ew munezematê navdewletî û milet em ê çawa baweriya wan bixwe bînin. Munezematê navdewletî heger bibînin tu kesekê serbixwe yî baweriya wê bi te hatiye. Vê tu girêdana te tu aliyên siyasî tune. Tu kesekê serbixwe yî tu bi şefafiyet kar dikî, tu bi meheniyet kar dikî. Te baweriya wê stand. Baweriya milet jî girêdayî bi şefafiyetê ve, tu bi zelalî kar bikî. Baş mamoste wê çawa baweriya wî vê ev aliyê ku temwîla te dike wê baweriya te bê dema ku tu bêje ez serbixwe me. Ha temam. Ez dixwazim vê bidime xuyakirin. Ev babetê te babetkî gelkî giring e. Civatek du sê jê re divin. Yanî her pirsek te civatek jê re divê. Ez niha ji te re bêjim wilo bi lez ji te re bêjim. Munezama çawa tê avakirin? Wextê ez diçim terxîsê distînim, divê ez pênc kes im, îdarî me hemî tişt skura min de ye, çar pênc sicilatê min hene, ew sicilatê min hemî xitimkirî ne, xitimkirîna çênabe pelek ji awarê qetandin, sal bi sal ez teqrîra xwe dihildim, kesek tê li wa defterê min dimeyzêne, heke ez mumewel bim. Heta Gelek cara mamoste Lame ketiye di astengî jê re çêbûye di vê mişkilê de. Heta wextê ez li teksiyê siwar dibim, diçim ofîsa xwe, diçim malê, divê ez weslekî şifêrê teksiyê bistînim li cem min mehfûz bê. Yanî ewane ne ku ez temwîlê distênim û ew pere beredayîne ez vê karê xwe pê bikim çim li kafeteryata rûnim, metaema rûnim. Ne wê mefhûmî ye. Sicilatên li cem te hene, muhasibek ser serê te heye. Ez yek wextê Ferat Nuhêt ma me hate avakirin û mamoste Lame li vir bû yek ji wana me got yê de û qebûl kir jî meşkûren yanî. Êno me lîcanek ser xwe ava kir. Lijnekî muraqebê me li ser xwe ava kir ji derveyî rêxistinê. Fe tu dikarî baweriya milet bi te werî wextî ku tu bi rengekî rastî tu bişuxile tu zehmetî jê re nabê bi şefafiyet hemî tişt zelal e yê bixwazî bes ê nexwazî baweriya wî bi te nayê. Ev di du. Baş. Bibûne ez bes dixwazim yanî rêxistin wek wek kar bike wek dezgeh diyar e karê dezgehe û rêxistinan çawa. Tamam. Tamam. Baş mamoste ji bo Wextê navdewletî şirût nêwê hene ana munezemat in jî hene. Munezemat wekî te herê niha nexweşxanekî her tixtorkî îxtîsasî wî heye, her munezemekî jî îxtîsasî wî hene. Munezematên îro li vir hene şixulê wan muraqebe ye. Teqyîm e. Teqyîma min dikin, muraqeba min dikin. Yanî ewana ne me û saheka vekiriye wekî xelkê fêm kirî. Bes tiştek dî heye, ez naxwazim li suala ewil vegerim ya te ji mamoste Farûq pirs kirî meselata terxîsê. Ew meselata terxîsê heger nebê, ne şertekî esasî bê, dihêlê ku bi sedê navê wehmî li ser Facebookê tiştek zehmet nîne. Ez îro sefhekî xwe çêkim, ser deynim munezema Nizanim çi çiya e temamen û belkî ez wê wê wî malperê jî îstiqlal bikim tu tiştê ne baş de jî ez xwe navê min munezemat e teşwîşê ser min dike. Baş. Temamen. Wextê ewilê tu xwe dê naskirin munezeme. Ew kesê ku hatî te nas nake taban ew kesê ku fikire li ser munezemat nêdî birine li ser te tatbîq dike. Têgihiştî yanî di heta kîjan a. Fe meselê munezemat jî di dewletê pêşketî de belkî li Îsraîl ez dibêjim her 125 kes munezeme li gihê wan. Baş mamoste ji bo pirsyara min min ji te got niha diyardeyek gelekî dikarim metirsîdar li Rojavayê Kurdistanê belav bûye ew jî hilgirtina çekan e. Betalî bê bêkarî yanî ta niha tu çareserî ji van diyardeyan re nehatiye kirin. Ji ber çi civaka sivîl pêngavan navêje ji bo çareserkirina van diyardeyan? Yan jî em dikarin bê piçekî kêm bibe li Rojavayê Kurdistanê? Ez bi dixwest ez vê bêjime te. Yanî karê civaka sivîl çi ye? Kanî rola civaka sivîl li vê derê? Ez ê werim bersiva te. Karê wêna çi ye? Karê wêna wesîta di navbera sultê de, desthilatê de û nav milet de. Karê wê li ser va tiştê xirab bisekinê. Lê wextê ku sulta min qebûl neke, ez herim ber avê û nehêle ez derbas bim, ez ê çi karê bikim? Karê min ez taban wek na min gote te her munezemekî îxtîsasek wê heye, belkî ev bêhtir diçe îxtîsasê munezemek dî yanî ew şixulê wa ye ku teqarîrê xwe hildin. Bes ew êşê ku tu behsê dikî hemî jî hene. Ez bi kak Şiyar re me wextê ku behsa nuqatnê muhim kirin divê tu ser jinê neşixulî. Jin em ser şixulîne me ava kiriye. Divê tu ser xort, ser zarokê neşixulî. Divê ser mesela çek. Wextê tu ser van neşixulî baweriyê munezematê duwelî jî bi te dişkêhin mamoste. Wextê ku ew. Bes kek Mihemed niha mesela tu çûyî em ferz bikin Rojava çûyî Rojava te nehiştin. Ev ya heqîqeten Mamoste Farûq dema me ez dixwazim nerîna mamoste Şiyar Îsa jî ez werbigirim. Bil'ekes karî mujtema me de în'aş dike yanî ev ew a. Divê te li ser bişxulî. Mamoste Şiyar bibore mamoste Farûq ez ê careke din vegerim cem mamoste Şiyar. Mamoste Şiyar ez dixwazim nerîna te bizanibim. Me behsa astengiya kir, me behsa kar kir, me behsa nakokiyan kir, me behsa gelek xalan kir di civaka sivîl de. Eger em muqarene bikin di navbera karê civaka sivîl û encamên civaka sivîl, netîce. Di narîna te de tewazinek di navbera karê civaka sivîl û netîceyê de heye ya na? Destpêkê de dixwazim deqekê de ez mulahezekê bidim. Mamoste Şiyar. Baş deng tê? Mamoste Şiyar. Alo. Belê, kerem bike. Belê. Ez dixwazim deqekê de ez mulahezekê bidim berî ez bersiva te bidim. Yanî ewilî kak Farûq bi rastî piçekî mewdû şexsane kir. Yanî min cara ewil nevegiran ez mecbûr im cara Mamoste tiştekî şexsî tune ye bes em dixwazin nerîna we gişa bizanibin. Kak Farûq mamosteyê me ye û kak Farûq birayê me yê mezin e. Ekîd çek şexsî nîne bes ji bo kesê ez dibêjim kesê hez dikin nizanin bê em hevalê hev in û em dostê hev in em lev mûn dikin belkî ji bo şaş newê fêm kir yanî mamoste Farûq cara ewil go go şiyar derketina şiyar ji Sûrî ew tiştê ber avêtî bû û derba dua jî dibêje dibê Baş e mamoste ez dixwazim tu bersivan bidî mamoste Şiyar. Na divêz vegerîn na mamoste ez na divêz vegerîn yanî deqekê tenê bide min. Û derba dua jî dibêje dibê tu xelkê îhanet dikî na yanî ez bi rastî tê fêmkirin weke weke ku ez Kesekî ji derve ma û rêxistinên min civaka sivîl hene û ez şerê wa dikim. Ne wilo wextê ez dibêjim û çima te wela çima te munezema xwe ava nekir. Ma min got min tu carî negotiye bê ez kesê herî baş bûm min karê herî baş dikir û xelk karê ne baş dikê. Ez dibêjim projeyê ku me tê de kar dikir beravêtî bû. Me nikarîbû em vî karî bikin. Me nikarîbû em munezemata fe ez xwe jî bil muhasîlê dixime wê meselê de. Yanî wextê em wextê em feşilîn ez jî feşilîm. Wextê ku proje peravêtî bû ez jî di wî projeyê de bûm. Fe ez ne kesekî ji derve me ez şer dikim. Yanî bes piştî çar sala pênc sala ku me nikarîbê em xelkê fêr bikin ku em nêrîna cuda qebûl bikin wê ev jî problem bê. Yanî geleke hema em nêrîna hevdû qebûl bikin. Lê ez dibêjim ji ber ez û Kak Farûq gelkî dost in belkî ji bo xelk zanibin ku em dostê hev in yanî belkî ji ber lo ew kulfet nav me de nebû di hîwarê de. Ev ji alîkî ve. Ji alî dî ve jî helbet civaka sivîl em li welatekî bûn em Rojavayê Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyeyê em li Rojhilata Navîn bi tevayî jî em li deverekê ne ku demokrasî lê nîne. Belkî ev sedê sala ye ji xeynî tecrîba salekê du siya tecrîba piçkî înfîtahê hebû salê pêncihî de dû re înfîtah nebû. Fa, tu nikarî di çar sala de tu bêjî geleke civatek sivîl çêbibe weke civata sivîl ya Ewropî bê û encamê wê jî wek ya Ewropî bin û kek Farûq gotî em vê cam demokrasiyê çêbikin û em bihêlin cewekî demokrasiyê çêbibe. Na, ev na zehmet e. Yanî karê civaka sivîl kar kirin, ev çar sala pênc sala kar kirin, ez dibêjim heta astekê gelek xor fêrî. Hinek mebadaa kirin, karîbûn xwe bigihînin partiya. Tiştin kirin tiştine piçûçik lê yanî ber em bi ber bi çi de bûn? Em ber pê de bûn ku em wî alî de çûn ku em tiştekî gelekî baş bikin. Yanî ez ê bêjim meselen ez ê bêjim kak kak Lame di rêxistinekê de kar dike wextê ez hatî min jî tê de kar dikir me karekî gelekî mezin kir ma me 21 rêxistinê gelek mezin lev dan hev û em ser meselê hilbijartina em wek lûbîkî li dijî hilbijartina sekinîn ez naxwazim bêjim li dijî hilbijartina bi şaşitî werê fêmkirin em ne munezemek siyasî ne heta em ne siyasetê dikin heta em li dij bisekinin. Me xelk fêr dikirin bê hilbijartin bi rengê rast çi ye û me karekî gelekî mezin kir, me dercek mezin da lê mixabin roj bi roj ew sedemê ku min gotî hiştin ku em nema karibin tesîrê bikin. Yanî ez dibêjim bi rastî bêjim sala dawî wextê em li wir me me tenê me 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 yanî me me dixwest em tiştekî bikin me nema karîbû em civatekê jî heta civatekê û muhaderekê me nema karîbû em pê Ka yanî çê bikin. Ji ber wilo jî çi çê dibû? Netîce gelekî qels dibê. Wextê ev astengiyê gelek mezin li pêşiya te hebin tu nikarî encamê jî bidê. Ez nedibêjim helbet sedem em jî bûn. Me jî tiştê şaş kirin. Lê sedem ne derve jî hebûn wa sedema xelk disekinandin. Fe ji ber wilo jî yanî ev xortê got vî ev ka vî karî dikin ne xelk xistine xariq in got karin hemû tiştî bikin. Na. Îmkaniyat ne wa hebûn, ew îmkaniyat jî mehdûd bûn. Lê tiştê ku ku astengiyê ku li pêşiya wa derketin, hiştin ku nema karibin gelekî hereketê bikin. Ji ber wilo jî encam çiqa bûr de çi encam çûçiktir dibe. Tiştê herî rast ew bû çi bû, çiqa em xurt, çiqa em kevin bûbane gelek em xurt bûba lê çiqa em kevin dibin em qels dibin. Belê gelek spas mamoste Şiyar. Ez dixwazim pirsek dawî ji mêvanê xwe jî şa bikim. Ji min te dest pê bikim mamoste Farûq. Civaka Kurdî li Rojavayê Kurdistanê berê wê bi ku ve diçe niha û di pêşerojê de? Civaka Kurdî li Rojavayê Kurdistanê niha rewşa wê çi ye? Yanî di kîjan alî ve diçe niha û di pêşerojê de wê rewşa wê çi be? Bi rastî civaka Kurd li Rojavayê Kurdistanê û li Bakurê Sûriyê tev di demeke pir zehmet û pir bi qeyxe derbas dibe çimkî partiyên xwe siyasî ne li hev in. Me jî nikaribû roleke xweşik di nêva partiya de bilîsta. Heta niha ti projeyî zelal li pêşeroja wan nexuyaye. Ev tehediyatê hudûd û herb û sîraat dobeke dînê yanî îstîqrarê tehdîd dike. Yanî em em nizanin çi bêjin bes em rewşeke gelekî zehmet re derbas dibin. Belê mamoste Lame. Dê belkî mebesta te civaka sivîl a kurdî ne civaka kurdî. Sual. Civaka sivîl a kurdî li Rojavayê Kurdistanê berê Civaka sivîl e civak. Te got civak te behs te got civaka kurdî. Civaka civaka sivîl. Ha baş e. Fe civaka civaka sivîl erê min zanibû min mijara civakê deng kiribû. Na na civaka sivîl li Rojavayê Kurdistanê ku ve diçe? Berê wê, çarenivîsa wê. Belê. Mijara me ser civaka sivîl e. Ez dibêjim civaka sivîl wextê tu dibêjî ne cuda ye ji civakê. Tu nikarî tu carî civaka sivîl bi tenê li alîkî dî û pêvaneke jê re çêkî û nirxekê jê re çêkî. Wek mamoste gotî civak gelekî rewşeke awarte de derbas bê girêdayê bi rewşa kurdî em bêjin em ê bêjin derbasî rewşa sûrî bibin. Ev tiştê çêdibin û guhertinê bûne yanî em nebêjin ku bi rojan bi saetan çêdibine. Fe ez dibêjim heger tiştekî zelalbûnek herî çêbê civaka sivîl bi xêr dibe, bi selamet dibe û ez bi hêvî me civaka sivîl tu carî xelas nabe min erêna min. Ji ber yek ji tiştên yanî karê wê ye dûm li deryanxê xwe nêzik bike. Ji çi kesên me gotî kesên siyasî bin û ji nav xelkê de. Fe ez dibêjim zehmet e lê bi hêvî me di pêşerojê de roleke wê baş hebe. Ez wilo dibînim belkî ez şaş bim jî. Dixwazim nerîna mamoste Slava jî bizanibim. Belê bi rastî wek Rojavayê Kurdistanê civaka sivîl di pêngavê xwe yî yekem de yî. Em bêjin taze yî niha. Heta ku bikaribin pêş kevin divê em wek şexs, wek rêxistin, wek kesayetî, wek rêxistin hemû fêm bikin, bigên wê weyê gi sivîl çi ye, navê sivîl. Yanî te ev tedaxula siyasî û eskerî dikevê heta di nav rêxistina de bi rastî dihêli gi em pêş nekevin. Yanî Bela her kes yanî wexta ez yanî enerjiyek min heye, taqetek min heye, ez bixwazim karê siyasî bikim, ez ê herim nav karê siyasî bikim. Wexta ez bixwazim sivîl bim ez ê sivîl bikim. Ev yanî yanî bingeha civaka sivîl û rêxistina yê. Wê bêrî yanî baweriya milet jî bi me bê û em jî mê ber bi medeniyetê diherin, ber bi sivîlbûnê diherin. Wek mamosta jî anî ziman ez yanî hêviya min gelekî mezin e. Ji ber yanî civaka sivîl, rêxistinê sivîl ne şer dike bigihê dest yanî desthilatê. Yanî her êşê milet e, her deng dengê milet e. Eger baş li ser vê bisekine wê baş jî pêş keve. Belê. Mamoste Mihemed. Civaka sivîl ez dixwazim wilo nimûnekî ji te re bênim. Di 2006 de di lîcanên dîfaa de em muhafaza Hesekê tev de em heşt însan bûn. Tû wextî de heşt însan bûn. Îro wextê tu dimêzênê mecmuat çêbûne, grupat çêbûne, munezemat çêbûne. Fe munezemat jî wekî hûn niha ev grupê li vê derê ragihandin we digihêne hevdû. Ew kesê ku di munezemetekî jî de kar dikin, ew fikrê wekî hev wa digihêne hev. Û ne weke ku em dimeyzênin, em lê ji dûr ve lê dimeyzênin û karê munezemata karekî sehl e û hesan e, karekî ji hemû kara zehmettir e û madam îman heye û bawerî heye musteqbelê wê na. Teban ne ser bengehekî niha ku elaqê me ji ew xîlafê siyasî em behsa wê nakin, tesîreka wê ya mezin heye lê civata sivîl hêdî hêdî xwe ava dike. Nesekiniye lê tê avakirin hêdî hêdî. Yanî hûn geşbîn in bi pêşeroja civaka sivîl li Rojavayê Kurdistanê. Înşallah. Belê. Mamoste Şiyar gotina te yî tarî dixwazim nerîna te jî bizanibim. Nerîna te de civaka sivîl Rojavayê Kurdistanê berê ku ve diçe û di pêşeroje de jî wê rewşa wê çawa be? Belê. Civaka sivîl ez dibêjim çend gavê serekî navêtin. Mixabin ji ber ku civaka sivîl ti qeweta wê nîne. Yanî desthilatdar biryarê didin ku çiqasî pêş keve. Ji ber lo jî bi rastî ji ber ku gelek fişar li civaka sivîl Rojavayê Kurdistanê bû, ew gavê ku destpêkê de avêtin jî bi rastî paş ve vegerahan. Îro roj ez ji bo ez gotina ez tenê nebêjim ez ez mutefa'il im û ez gotina piroj me xelkê rêzgirtin ji xelkê ku ne wek em difikirin jî heye bes ez dibînim ku ez ne mutefa'il im û ez dibînim ku eger desthilatdar Rojavayê Kurdistanê di vî alî de herin wê civaka sivîl Hê tiştê heyî jî tiştê mayî ser erdê jî wê herê yanî wê bina weke çawa yanî ez ê bijim Sûrî yan derê dî wextê nîqabatê umalî nîqabat hemû tabi'ê nîzam bûn îro roj em bûya lî de çin ku hemû navendê civaka sivîl yan bigirin yan xortê tê de fail ji dev berdin û bibina yanî sed sedî tabi'ê rejîmê û ew jî tiştekî wê xirab be ez dibêjim rejîm yanî ne behsa rejîma Esed dikim ez behsa desthilatdariyê Rojavayê Kurdistanê dikim. Belê, di dawiyê de temaşevanên hêja gelekî spasiya mêvanê xwe dikim ku îro beşdar bûn di programa Dîbeyta Arkê. Mamoste Mistefa Hec Farûq Hec Mistefa Rêveberê Cîbicîkar yê Rêxistina Berçav, herwiha Mamoste Lama Mihemed Berpirsê Navenda Civaka Sivîl û Demokratiyê Şexê Kurdistanê CCSD, herwiha Mamoste Mihemed Şerîf ew jî Rêveberê Rêxistina Hêtma û Mamoste Slava Ehmed çalakvana sivîl û bi beriya Skypeê Mamoste Şiyar Îsa ew jî bi me re bû. Ew jî çalakvanê sivîl gelekî spas ji bo amadebûna we. Zor spas ji bo we. Belê temaşevanên hêja bi vê yekê em gihiştin dawiya programa me. Her şad û bextewar bin.